Dem baş, ev gundê Etê yê li Tilbirak. Gundê Etê bi ser Tilbirak ve yê, dûrî Tilbirak nêzîkî 11 kîlometra yê û dûrî Qamişlo 45 kîlometr û dûrî Hesekê jî 45 kîlometr. Xaniyên wê nêzî 60 xanî tê de hene lê koçber bûne çêl Başûrê Kurdistanê û çêl dewletê Ewropa û hin ji wan jî li Qamişlo ne. Bi xwe û xwedî erd in û bîrê ava jî li cem wan heye. Anha di vê dema anha de nêzî 25 xaniya tê dimane xwe gundê Kurdayê. Ev bi giştî rewşa gundê Etê ye. Wek min got sala 1938 de ev gund ava bûye. Spas ji we re.